Li taxa Mehmeqeya ya nêzî kargehê, Meryem Osman ku dayika neh zarokan e, digel gelek cîranên xwe gazinan ji bêhna ku ji kargeha betariyan belav dibe dikin. Şêneyên vê taxê tekez dikin ku nêzîktiya vê kargehê ji deverên niştecihbûnê bandorê li jiyana wan a rojane dike û daxwaza dûrxistina wê dikin. Aciz gelek yanî bin hêwî nexweş bû ji bo harê. Ew alim hemû wilo dibêjin yanî ne ez tenê. Hare hemû aciz bû yanî. Wa cêranê min bû siboeke wî jî derketin li malê. Ji bin hêwî yanî gelek aciz bû alim. La rakirina wê yanî berî min hama got ev mentiqek sekenî ye yanî û ev duwê vê vê memelê tedariya wê gelek ji li me heye û li zarokê me heye û miletê vê vê haretê hemûyî heye. Ji ber wilo em dixwazin rak bê herê cihekî sînaî ev cihê sekenî ye çênabê tê de bimînê. Ev kargeh ku ji berî sê mehan ve dest bi kar kiriye û 30 karker tê de dixebitin, betariyan amade dike. Rêveberiya kargehê tekez dike ku ew parzûnên pêşketî bi kar tînin û tişta derdikeve tenê hilma avê ye, ne dûman an gazên bi zirar in. Li pişt firnê me çi daniyê? Me filter danîne. Ew filter ji bo wê dûmanê bike buxar. Ew dibe buxar yanî kengî meselen digihê ji 80 heya sedî herareta wê ewaya dibe buxar. Wek buxarê derdikeve ne wek dûmanê. Belkî meselen ê ku ji derve lê dinere dibînî dûman ew bi xwe ne dûman ew buxara wê yanî wek paqijiyekê. Şêneyên taxê çendîn gilî pêşkêşî şaredariyê û ofîsa jîngehê kirine. Lê şaredariyê û ofîsa tenduristiyê ji Dengê Amerîka re ragihand ku piştî gihiştina giliyan wan serdana kargehê kirine lê tu binpêkirin an xeteriya jîngehî nedîtine. Karê kargehê ketiye bin pîvanên fermî. Ji aliyekî din ve pisporên jîngehê balê dikişînin ser giringiya cîbicîkirina pîvanên dûriyê di navbera navçeyên pêşesazî û yên niştecihbûnê de. Her memelek çêkin divê meayîrê wê hebin. Ku ev meayîrê wê na gava muxalif bin fermin çênabe di dimrê bele çêkin. Ev yek ji wa ye ê muxalefata wek em dibêjin. Meayîrê duwelî heye û mehellî jî hene. Di nefsa vî tiştî qal dikin fe ev meayîrê hanê eno çênabe nêzîkî xelkê bin leeno tefaulat kimyaiye çêdibin bi talî dihêlin înfîcar çêbibe. Fe vaya selbe ne. Taniyen ev tefaulat yê na duri hewa. Ev hewa fe ser bîetê kamîla tente'delê tê, yanî li bajar gişî. Di navbera pêwistiya herêmê bi geşepêdana pêşesaziyê û parastina tenduristiya giştî de, doseya kargeha betariyan li Qamişlo dimîne mijareke vekirî di navbera daxwazên şêneyan û zagonên jîngehî de. Emced Kurdo, Dengê Amerîka, Qamişlo.